Nivîskarê Kurd Dîlawer Zeraq herî dawî pirtûkek nivîsî bi navê Şadur. Em ê niha hinekî li vê pirtûkayî binerin bêka ev pirtûk derbarê çi de ye û bi taybetî ev navê Şadur tê çi wat heye? Belê di rêzê de pirtûka Dîlawer Zeraq Şadur heye. Weşanxaneya lîsê romaneke nû ya bi navê Şadur çap kir. Şadur romana dawî ya nivîskar Dîlawer Zeraq e û 150 rûpel e. Dîlawer Zeraq herî dawî pirtûka bi navê Rengê Hebûnê ya wê jê rexneyî nivîsandibû. Her wiha pirtûkên nû yên bi navê Bêhnadara Sincê, Rengê Xwebûnê, Kakil, Bişirîna Şermînî, Çilkên Pênûsê, Nexşên li Giyan û şevên winda wêneyên meçhûl jî hene. Dîlawer Zeraq navê Şadur wiha ravedike. Şadur li farqînê navê yek ji wan avên mezin e. Avên din yek jî herkes pê dizane, strana wê jî heye wekî nav Kaniya mezin e û ava din jî Kaniya navîn e. Di gel vê yekê Şadur navê Aşekî û navê Taxeke li farqînê ye ku li dora keleh û birca zembîlfiroşê digere. Û ya herî hîmî û girîng, Şadur bîreke neteweyî, çandî û dîrokiya farqînê ye. Weşanxaneya lîsê jî romana Şadur a Dîlawer Zeraq bi vî awayî de denasîn. Şadur hezkirinê dixe navenda vegotina xwe û me bi pirhêlîbûna wê dihesîne. Dîlawer Zeraq bi her hevoka xwe ve vegotinê li ser hêz û rengîniya zimên ava dike û bala me dibe ser taybetiya qelibnegir a hezkirinê û têgihana me ya li ser hezkirinê ku li ser yekrengiyê ava bûye dişkîne. Em de hevpeywendiya her du karakterên Şadorê, Besna û Rizgan de çîroka hezkirinekê dixwînin ku dixwaze ji xwe rabihûre.